Eve çiyayê Şingal e ku pitir ji 20,000 xêzanên awarên Şingal di rewşeke xerab de lê dijîn û ji destê nebûna ehên xwarinê û bêserûberiya kartê saxlemiyê dinelîn û wekû ew dibêjin gelek cara ji bo hindek nexweşiya ji bêçareyî qesta nexweşxanên Rojavayê Kurdistanê dikin ji ber ku dergehê sihîla li wan girtiye û hatin û çûn lê nîne. Bi rastî bi hatina Heşdê Şebî gelek rêxistinên mirovahî karê xwe rawestand. Ev jî bû sebebekê ke mianatê Êzidiya ê van kampa zêdetir bibe. Gelek ji wan yanî yek ji wan munezemê ke munezema mak bû karê xwe rawestand bû li başûrê Çiyayê Şingalê ke hûn zanin gelek teqemenî şalê DAIŞ'ê ve hatîne yanî kirîne mala de. Ew teqemenî bûne sebeba ke ev malên ke niha li ser Çiyayê Şingalê ne venegerine ser mal û halê xwe. Bi rastî mianatekî bi zehmet xelkê van kempa jiyanê dike. Em hêvîdar in ji rêxistinên mirovahî ke bi şêwazekî rast û dirust karê xwe yê mirovahî pêk bînin. Wez'ê me yê Êzidya û îşetê me û selfa me hema winî dibêjîn, ekim nebêjin jî yanî teswîr dibeyînin û dê van çadira de û dên wez'ê me de ev çar salên alem mihacer bû li van çadira de û çadir kevin bûn, wez'ê me ne xweş e, mihtacî xedematan e, mihtacî teawunê ne, mihtacî halekî însanî alem me berra bê. Gelek xedemat ji me re dibe, ne kehreba, ne derman e, ne textor e, ne xedematê, ne medarisên, ne te'lîm e. Çend halat me canibê heyata însan çi tiştî muteleq be bi heyata însan him ji me re dibe. Yanî hel meqûl e pîrekek halet wila de li bal çê bibe ji Bedirê çê Duhokê çê Qamîşlo sê çar saeta pênc saeta bi rê be halê wê wê çawa be. Me dibî ka bi canibekî însanî alema me berra be ke bi canibekî bi canibekî exlaqî bi canibekî însanî em êzidî ne em jî iraqî ne em jî ke bi şer dewlet teamulê me re bikin ke însan Mujtemeyê duwelî teamulê me birikin, çi me re bikin, çi me yek li halê me re nabe. Bi xwedê halê çadirkê hêt kevnê nijmêj de veba çar sal ev çadir ne hat. Halekî î deîf e. Na kehrebeka. Textorî deîf e. Xelkekî belengaz e. Serahê belengaz e. Her wisa awarên Çiyayê Şingalê ew ê yekê jî dane xuyakirin ku li sermaya zivistanê û germa havînê jî Ji ber bêserûberiya çadirên wan dinalînin, lewra daxwaza harîkariyê ji hikûmetên Iraqê û herêmê û rêkxirawên nêvdewletî jî dikin. Şêrwan Xidir, Kursat News, Çiyayê Şingal.